Dem baş xwendekarê hêja û delal pêvî me ku hûn baş bin. Mamoste Botam ya Mihemed were me mamosteya refê çaremîn ya branşê zanistê civakê. Ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas kin. Em pirtûka xwe vekin ser rûpela 39 sergotara waneya me jî ol û baweriya me. Ol û baweriya me. Ji xwe wek me got ol û bawerî jî beşek ji çanda her gelekî ye, her gelek jî bi çanda xwe tê naskirin. Ol û bawerî jî di hundirê çanda her gelekî cihê xwe digire. Ji xwe ser rûyê ser rûyê erda Kurdistanê pir ol û bawerî hene. Ev ol û bawerî jî dibin parçeyek ji çanda kurdî û çanda kurdî jî dewlemend dikin û çiqa ku ol û bawerî tê de pir bin wiqasî nêzî demokrasiyê û wekheviyê ye û dewlemendiyekî jî dide çanda kurdî. Ji xwe em derbasî ola xwe yekem bibin, ola ola yekem mizgînî an jî xiristiyanî. Wek me got li Kurdistanê jî ev ola wek me got ola xiristiyan heye. Ev ola xiristiyan jî oleke yekxweda ye û berdewamiya kevneşopiyê Hezretî Îbrahîm e. Ev olaya jî pir em li Kurdistanê kesê ku vê olê şopîne em pir dibînin hin Siryan in, Aşûrî ne, Ermenî ne yanî pir mirov li xaka Kurdistanê vê olê dişopînin û ev ola jî wek me got yekxweda ye û berdewamiya kevneşopiyê Hezretî Îbrahîm e. Ev ola yekemî ku li ser rûyê erdê pir belav bûye yanî li ser rûyê cîhanê ola xiristiyan pir belav bûye. Pêxemberê vê olê navê wî Îsa ye, Hezretî Îsa. Hezretî Îsa. Hezretî Îsa ye. Hezretî Îsa ye. Kesê ku vê olê dişopînin jî em ji wan dibêjin xiristiyan û pirtûka wan ê pîroz jî navê wî Încîl e, jê re dibêjin Încîl. Pirtûka wan ê pîroz. Pirtûka wan ê pîroz jî Încîl e. Tê de rêgez û pîvanê ola wan hene, li gorî wan rêgez û pîvana civaka xwe di hundirê civakê de û bi ola xwe di hundirê civakê re bi rêya va rêgez û pîvanê di hundirê vê pirtûkê dimeşîne. Ji xwe kesê wek me got jî Hizretî Îsa dişopînin, em ji war dibêjin û pir gel jî ji war dibêjin, dibêjin Îsewî yanî bêjin ola Îsewî. Hizretî Îsa jî li bajarê li bajarê Nesîra ji dayik bûye û li ser wê xaka ku lê dayik bûye jêr dibêjin Nisranî yanî em bêjin alîkarî yanî alîkariyê didin. Ew Nisranî em jê dibêjin alîkarî yanî tê wateya alîkariyê ser wê xakê Hizretî Îsa çêbûye û cara yekem ku navê Xiristiyan li wan hatiye kirin li li Antakya jê re dibêjin Antakya li Tirkiyê ye. Ew jî li Tirkiyê ye li wîlayeta Hatayê. Li wê derê cara yekem navê Xiristiyan li wan tên kirin. Wek me got cara yekem li Hatayê navê Xiristiyan li wan hatiye kirin kesê ku Hizretê Îsa dişopînin û Û dema ku Hezretî Îsa ji dayik dibe, di wê demê de em jê re dibêjin roja zayînê, roja mîladê yanî ana em bêjin 2020. Yanî temenê ku ji destpêkirina çêbûna Hezretî Îsa heta dema niha 2020 qediyaye. Yanî dema çêbûna Hezreta Îsa kirin roja mîladê, roja ku dîrok hat, dîrok tê danîn bêjin meh û sal. Û roj ji wê demê de dîroka xiristiyana ji 20 û. Em bêjin dîroka Xiristiyana 2020 sal qediya ji çêbûna Îsa de mîlada wa ji wê demê de ye. Ji xwe wek me got Hezretê Îsa li herêmeke Romanî, eyaleteke Romî çêdibe û di nava gel de karekî li gel yekî jî karekî necartiyê dike û dûv re dibe mamoste û dûv re dibe di dawiya xwe de dibe alîkariya seqeta dike, kûyra dike, nexweşa dike, di saxlemiyê belav dike. Di wê demê de Hezretê Îsa di nav gel de dibe hizker yanî gel hijê dike de û di nava gel de dibe bixuyanî. Dema ku Hezretê Îsa navdêr dibe û bi hizkirinê bi hizkirina gel jê re û bi alîkariyê di wê demê de rahibên cihû jê pir aciz dibin û dixwazin wîna reş bikin. Dema ku rahib wîna reş dikin waliyê Romê wî cezayê mirinê bi Hezretî Îsa dibire û Hezretî Îsa di 33 saliya xwe de tê çermîxkirin. Çermîxkirin yanî em bêjin em li ser gelek kenîseyê xiristiyana dibînin em vê nîşanê dibînin nîşanek ahwilo ye. Jixwe ev nîşana jî dab di dema berê de wilo dab hebûn dar hebûn dar bi vî awayî çêkirin û Hezretî Îsa çermîx kirin yanî dibêje yanî dibêje mêx di destê wî dibirin di lingê wî de bi dar vekirin. Bi vî awayî ew çermîx kirin û kesê ku Hezretî Îsa dişobîne dibêje Ino kesê ku hatî çermîxkirin ne Îsa ye û çûye jor û nemiriye. Bi dû bi dû bi dû çermîxkirina Hezretî Îsa re 12 hewariyê wî hene yani 12 kesê ku ola Îsa berdewam bikin ew hewariya hewariyana jî her yek jî li cihekî bûn ola Xiristiyan belav dikirin. Di Di nêzî 300 salî jî ev olaya veşartî dimîne heta 300 û dawiya 312 sala ev olaya qiralê Romê jî ye, qiralê Bîzanta ye, qirayê Bîzantî ye û Romanî ye. Ola xiristiyanî dike oleke fermî dewletê de dema ku ola xiristiyan di dewletê dibe fermî dibe oleke dewletê dûrê feqîrtiyê û xizantiyê dikeve. Ew olaya di berî ku bibe fermî pir alî xizana û nexweşa û feqîra dibêje dikir lê dema ku ket bû fermî di dewletê de ji vî tiştî dûr dikeve. Di dema ku ola xiristiyan tê pejirandin ke oleke yanî dibêje oleke fermî hin ji wan vêna napejirînin hin ji xiristiyanan jê qet dibin û rêbazên din dimeşînin. Yek ji wan jî navê wî Arius e, ji dervî ola Xiristiyan, ola ku dibi fermî ji dervî wê rîbaskê dimeşîne. Kesê ku didin dû Arius dibêjin Ariusî ji war kesê ku Arius dişopînin dibin Ariusî û ji bilî wê jî sê rêbazên di hene ew rêbazana jî em bêjin ji bilî Ariusî Erzodoks hebû, Protestant hebû û Katolîk hebû. Ev her sî rêbazana jî ola Xiristiyanî dimeşandin. Ola Xiristiyan her wiqas rêbaz jî derketin ku olê berdewam bikin lê bingeha ola Xiristiyan di pirtûka wan de Dibêje çar bêjin çar yan pênc xalê hebûn. Yek ji wan aşîtî hebû. Yek ji wan aşîtî başbûn sinc Keviya di nava mirovan de û a di jî xweşik bûn. Ji xwe wek me got çiqa ku pir rêbaz hebin jî di ola xiristiyan de lê bingeha ola wana yê bingehîn yanî ku ola xiristiyanê ser dimeşe wek me got ev xalin. 5 xalê me hene aşîtî dibê mirov di nava civakê de aşîtiyê tim bixwaze hezkirinê wekheviyê be. Di xala duyemîn dibê mirov bi sinc di hundirê civakê tevger bike. A sisiya başî yanî tim başiyê bixwaze, tim başiyê bike bi kar bîne. Xala di xweşikî tim mirov bi awayekî paqijî tu wek bêje bi awayekî zimanekî xweş, zimanekî xweşik alîkariyek baş xweşik yanî mirov bi zimanê xwe hin bi rengê xwe jî xweşik dibe. Û xala di hezkirina mirov û mirov hisiyê. Yanî mirov ji hevdu hez bikin û bi hev jî bihisin. Yanî ev xalê me yê bingehînê yê ola xiristiyanî ye. Ji xwe bi vî awayî em ola xwe bi dawî dikin û em waneya xwe jî bi dawî dikin û ez pêvî me hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.